Hikûmeta Iraqê ji nêzîkî mehekê ve hemû amadekariyên xwe ji bo vekirina deriyekî sînorî di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de bi dawî kirine. Ew derî dikeve rojavayê komelgeha Xanesorê ya ser bi nahiyeya Sinûnê li herêma Şengalê, li navçeya Bara ya sînorî ku bi nêzîkî 9 kîlometreyan ji Xanesorê dûr e, li qontara Çiyayê Şengalê. Biryar hebû ku ew derî berî du rojan bihata vekirin, lê derbarê kontrolkirina derî, hikûmeta Iraqê li gel Rêveberiya Xweser ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve negihiştiye lihevkirinekê. Hikûmeta Iraqê dixwaze derî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve bê birêvebirin û dixwaze ku ala Sûriyê li ser wî derî bê hildan, lê Rêveberiya Xweser red dike û dibêje divê ew derî li hêla Rojavayê Kurdistanê li jêr kontrola Rêveberiya Xweser be û ala xwe li ser hilde. Ji ber vê pirsgirêkê cîbicîkirina vekirina deriyê sînorî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hate ragirtin. Li gorî plana projeya vekirina wî deriyê sînorî, hikûmeta Iraqê wê rê bide welatiyên Sûrî ku bi pastaportê di wî derî re çûn û hatinê bikin û wê bibe hêleke nû ya bazirganiyê. Di vê derbarê de hikûmeta Sûriyê tiştekî fermî ranegihandiye, ne jî behsa vê mijarê kiriye, lê belê bêhtir ji carekê nîşan bi wê yekê daye ku ew ê hemû navçeyên li jêr destê Rêveberiya Xweser vegerîne jêr desthilata xwe, di nav de jî deriyên sînorî. Berî niha jî ev derî ji bo vegera Kurdên Êzdî yên koçber li Rojavayê Kurdistanê dihate û tê bikaranîn. Hikûmeta Iraqê dixwaze wî deriyê sînorî veke ji bo ku koçberên Iraqê yên li kampa Holê bi wê rêyê vegerin cih û warên xwe ku hejmara wan bi nêzîkî 2000 malbatê tê texmînkirin. Li gorî zanyariyên xwecihî ji wê navçeya sînorî yek ji sedemên ragirtina vekirina wî deriyê sînorî ew e ku Îsraîl naxwaze ew derî bê vekirin. Ew jî bi bihaneya ku alîgir û hêzên ser bi Îranê wê bi rêya wî deriyê sînorî derbasî nav xaka Sûriyê bibin, ev jî pirsgirêkeke siyasî dirust dike. Ji 16 Cotmeha 2017 ve ew derî li jêr kontrola hikûmeta Iraqê ye, lê bi awayekî giştî girtî ye. Lê belê tenê hinek caran li ber pêşwazîkirina hinek rizgarbûyên ji destê DAIŞ'ê ku vedigerin tê vekirin. Sala 2014 DAIŞ'ê êrîşî ser Şengalê kir, wê demê bi sedema koçberbûna hezaran ji nişteciyên wan navçeyan bi taybetî Kurdên Êzdî, deriyekî sînorî yê nefermî di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de hate vekirin.